Careke din silav ji xwe wekî ku me gotî pa saet 10 wê mêvanek me jî hebe ew jî Doktora Raperîn Hesen Hevseroka Giştî ya Desteya Tenderustiyê li Herêma Cizîrê tu bi xêr hatî doktor. Ser çavan. Sabî. Em destpêkê behsa hizr û avakirina damezrandina navenda penceşêrê li hundirê herêma me wê çawa be bi çi rengî be? Yanî ev proje ku bo me serê demekê em me kar dikir. Meşrûekî wilo hebû ji bo xatirê em hinekî alîkarî bidin nexweşê me yî penceşêrê ê li Herêma Cizîrê û giştî Rojavayê Kurdistanê em bidine wan xizmeteke wilo ji ber ku gelek pirsgirêkê vê vî tiştî hebûn. Gelekî nexweşê me astengî dibirin ji bo xatirê ku herin xwe îlac bikin. Gelek ji wan hewce bû derkevin başûr başûr û hinek gelek jî ji wan nake hewce bû derkevin aliyê Şamê wan nake û gelek pirsgirêkê wilo hebûn. Ji bo wê me fikreke wilo tereh kir ji bo xatirê ku em hinekî alîkariyê bidin va nexweşê penceşêrê. Cihê wê wê ji xwe li Qamişlo be ne wiha? Erê, niha cihê wê nake li Qamişlo ye. Ez karim bêhtir jî tarîf bikim li taxa Enteriyê ye. Nêzîkî pişt nexweşxana dil û çavan. Ev proje gihiştiye ku yê damezrandinê yê avakirinê? Cihê avakirina wê zaten ji berê cem me bînaek hebû, qaim bû. Hinekî me lê zêde kiriye. Hinekî em ê qatekî dî jî serê çêkin yanî wê du tabiq bê yanî bêhtir jî bê. Haliyen qeyd tenfîz e yanî hîna me dest pê nekiriye tamamen. Baş, baş. Em bibêjin cîheta sponser wê bi sponseriya kê bê vekirin ev nexweşxaneya? Proje ya Desteya Tenduristiyê ya bi riayeta Rêveberiya Xweser ya Demokratîk. Ji xwe wekî em bibêjin merkez be ne ten ne nexweşxane be ji bo vê. Ne nexweşxane ye. Em nikarin bêjin nexweşxane ji ber ku gelek tiştê dî gerek di nexweşxaneyê de hebin. Em karin lê nav bikin merkez xidmet mertal ewram. Ji bo xatirê ciraatê wan heke werin dayîn. Ji bo xatirê heger hinekî dî testin hebin tiştin hebin tê de wê êne kirin. Ema wek nexweşxane na ne em em nabêjin nexweşxane ye. Te behsa navenda xizmeta nexweşiyên ewrama kir. Ji xwe yek heye li taxa Xerbî jî heye ew jî li nêzî Mesaknê Rimêlan e nizanim ew çi xebatê dike hûn ê çi xebatê bikin? Niha ewa li taxa Xerbî ew ya girêdayî girêdayî ya nîzamê bû ema ew nakê ne feal e naşoxlê. Ew niha na naşoxlê heyva sorî kurdî cîhazekî mamografî aniye daniye wir ji bo xatirê keşf mubekiran ewram sedî. Wê heyva sor tê de kar bike. Ew nakê jî keşf mubekir e ne xidmet xidmet ewrama. Al esas ino hinganê wê dewlet çêkiribana ema çênekir û meşrû hate sekinandin û tê de tenê luqah tê dayîn. Yanî ti xidmete dî nake. Ti xizmetê. Teklîfa vî projeyê em bibêjin wê çi be? Niha teklîfa yanî teqdîrî em em bêjin mîzaniya jê re hatiye xesisandin haliyen. Mumkin e zêde jî bibe. Haliyen 200 hezar dolar teqrîben dikarê bêjê jê re çêbûye ke mebdeîyen. Mumkin e pey wê re jî heger tiştekî dî lazim bû hîna jî zêde bibe. Baş e mijarê hîn berfirehtir bikin. Girîngiya avabûna mîna van navendan li herêma me çi girîngiye heye? Helbet girîngiya wê heye yanî nexweşê me gelek astengî didîtin heta ku xwe îlac dikirin. Gelek ji wan de ya de di textora de hatin ew ciraatê xwe dibirin. Gelek cara mumkin e îxtîlatat bi ware çêbin, mumkin e tişt hesasiyet bi ware çêbê, tiştin bi ware çêbin. Ê nikarîbû doktor di îyadê de bi îmkaniyatê xwe yî mehdûd mudaxela vî tiştî bikin. Ew jî yanî em nabêjin sedem textor in ji ber ku ti tiştekî bedîl cem wan nîne. Mumkin e hinekî nexweş hebin di nexweşxaneyê taybet de va ciraata bibin lê gelekî jî Ew jî ji ware gelkî wê muklif bana, gelkî wê muzec bana û ji ber wê jî me got gerek e yanî em tiştekî wilo bikin em xidmetê bidine wanakê. Gelek nexweşê me dî jî yanî pêwîst bû herina Şamê, pêwîst bû herina Başûr. Yanî gelek astengî dikişandin û helbet jî nexweşê ewrama bil esil gelekî nexweşên gelkî taban in, rewşa wan ne baş e, gelkî mumkin e menaa wan ne baş bê. Ji bo wê me got yanî ev wek meşrû wê gelekî ji wan re xidmetê bike û hejmara nexweşê ewrama bi şekil am li mentiqê gelkî zêde bûye. Yanî ji ber wê jî me got me got gereke tiştekî wilo çêbibe ji bo wanekê. Yanî ger ev navend bê vekirin ew çûn û hatina bo Şamê bo Başûrê Kurdistanê wê were rawestandin. Yanî kar û xebata we mekanîzma we di hundirê vê navendê de wê çi bikin yanî? Em nabêjin wê sed bi sedî wê çûna Şamê lexû bê. Yanî çûna Başûr wê lexû bê na ne wilo ye. Ji ber ku merkeza ku niha li gorî îmkaniyatê ku em ê bidin ew merkez tenê ciraata wê bidê. Tamam. Yanî wê barekê ser wanakê kêm kê. Lê nexweşê ewrama ne tenê cirata dibin. Gelek ji wana emeliyat ji war dibin. Gelek ji wana mualecê şuaiyê ji war dibê. Ewna niha mebdeiyen me nexistiye dimnê dimnê meşrû de. Mumkin e piştî fetrekê heger me dît îmkaniyatê me çêbûn û rewş jî baş bû mumkin e em mualecê şuaiyê jî zêde kin. Mumkin em mualecê yanî teşxîsiyen jî em em wê jî bixin dimnê meşrû de. Yanî haliyen em nabêjin ew ê teşxîsî bê. Wê tenê îlac bê, xidmet bê yanî ji we re. Heger vebû jî ji xwe li gorî ku hûn dibînin wê hejmara em bibêjin nexweşê ku karibe hilbigire wê em bibêjin wê wê navenda we heykeliya avahiyê hûn ji me re şîrove bikin. Heykeliya avahiyê me got mebdeiyen ew ê niha du tabiq bin. Wê tabiqê ê pêşî ji bo me bêjin cihê eşaetê de heye, di cîhazê eşaetê de hene yek ê renîn mixnatîsî heye. Yek ê tebeqî mehwerî ew jî wê tê de êne kirin lê gelek cara ji wan re lazim dibe. Mexber ji bo xatirê tiştê lazim ji wan re îsafî hebin. Qismê îsafê jî tê de heye. Wê seydeliyek jî hebe ji bo xat yanî seydeliyeke daxilî ji bo xatirê ciraata û tiştê wilo û wê heta benik dem jî tê de hebe. Ji bo nexweşê ku xwîn ew ma xwîn ji wan lazim bin ev tabqê erdî wê exlebê wê îdarî bin. Û mumkin çend qisim hebin ji bo xatirê em bêjin ê mualeca wanakê ê ê ku sivik bin yanî ê ku ne hewce bê razanê wanakê. Qismê di duwa wê heme xurfê îlac bin. Tabqa duwa heme xurfê mualecê bin tê de xurfena û qismê înayê jî wê hebê. Wê înayê murekezê jî hebê ji bo xatirê ku nexweşê ku meselen hala wanakê ne ji ware ne baş bê yanî îxtîlatek tiştek bi ware çêbû cih de înayê mewcûd bê tê de. Te behsa zêdebûna nexweşiyên ewrama li hundirê herêma me kirin. Sedemên sereke çi ne ku ev nexweşî belav dibin û çawa mirov xwe ji wan nexweşiyan jî biparêze? Niha bi şekil am sedemê wanakê ez bêjim heraqe ne ev tiştê ku niha li vir çêdibin bêhtirî wanakê ew mişkilê wilo zêde dikin yanî berê jî naskirî bû. Mentiqa Cezîrê bi şekil am hejmara nexweşê ewrama tê de zêde bû. Hinekî îhmala hemwelatiyê me heye û hinekî jî ev tedî hereqat li vir zêde ne. Ev tiştê wilo gelekî musebîbata ji wilo re çêdikin. Em behsa navendê bikin gelo dermankirina tê de îlaca tê de bêjin nirxê wê wê çawa wê bêjin bê beramberê yan we tehdîd kiriye? Haliyen ew em bêjin ew merhela duayê ji meşrû. Haliyen hîna me tehdîd nekiriye, hîna nexuyaye. Yanî li gorî îmkaniyatê Rêveberiya Xweser wê ê dayî kirin. Mumkin e esar ne remzî bê û mumkin e ku derfet jî hebe, mumkin e bi şekil mecanî bê. Em haliyen em nikarin tiştekî bêjin ser vê mewduayê. Bes helbet wê kêmtir bê yanî. Ekîd e wê kêmtir bê ji cihê taybet. Yanî bêjin. Bi cudabûneke mezin jê yanî. Behsa xizmetên ku wê navenda we bike ji bona nexweşan bêhtir heger hûn şîrove bikin. Niha weke me got, me got qismê eşa'a heye, ew ê xidmetê bide wanakê. Qismê mixberê heye, benik dem heye, înayê jî me got heye. Bi şekil esasî ciraat wê êne dayîn. Ciraatê ew ra me ê ku niha nexweşê me gelekî astengiya dibînin heta ku peyde dikin. Ew ê li cem me hebin. Wê tê de yanî teqdîma berî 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 cirayê jî û piştî cirayê jî wê heme hebin tê de û teban esasiyên ciraat wê hebin. Ciratekî me î. Baş e, kadroyên tenderustiyê hûn ji me re behsa wa bikin. Gelo wê ew ji xwecihî bin yanî mehelî bin yan jî hûn ê textornan, bijîşkan ji derveyî herêma me bînin? Niha esasiyen yanî ê herî giring ê me yî mehelî ne. Ew heme jî me re alîkar in. Yanî ji destpêka meşrû ve heta niha heme textorê me yî ê li vir hazir heme bi me re alîkar bûn. Ew jî ê esas bin di vê merkezê de. Heger me dît haceta me heye. Ekîd e wê hejmar zêde bê. Me dît haceta me heye mumkin cidden em ji em ji derve jî peyde bikin. Em bibêjin hejmara nexweşên ku wê îstîhab bike em bibêjin karibe hilbigire ew merkeza we navenda ku wê bê vekirin. Li gorî em bibêjin muxetetêk an avahiya ku we tehdîd kirî wê bêjin hejmara odeyan wê çi qeys be? Niha li gorî avahiyê em yanî rojê gorî me hesab kiriye li gorî xurfeyê ku mewcûd ser muxetet yanî rojê 40 heta 50 karê îstîwab bike bî riyaha yanî. 40 heta nî 50 nexweş. Exlebê nexweşê ewrama yanî dema dirêj narûnin di nexweşxanê de. Yanî ciraetin hene mumkin e saetekê tenê bitewlê nexweş ra ji xwe û ra bê xilas. Mumkin e ciraa herî dirêj 24 saeta ye. Yanî nexweş gelkî di nexweşxanê de narazin. Di merkezê de ne nehewceyê razin. Ji ber wilo ez dibêjim wê hejmar gelek bi êgokarî bê îstîwab bike. Hin dipirsin derbarê ciraetê kîmawî Rengîn Mustafa şiwan ha behsa wê kir jî gelek dibêjin heger wê bê beramber bi mecanî bi ji xwe heger hûn dubare bikin jî ji bo me guhdaran. Me got me got hîna ev xuya nekiriye û merhela dua ye. Mumkin e bê mecanî bê heger derfetê rêveberiya me hebê heger peyde bûn û mumkin e bê esar ne gelkî remzî hebin. Belê. Em behsa ecîhza an ku bêjin mewadê ku di hundirê navendê bikin yê ku hûn ê wan bi kar bînin. Niha bi şekil am bima eno me got merkez xidmê ye tenê ciraata fe ew ecîhzeyê gelek mumkin nebin. Tenê mueddatê mexberê mumkin e û ê benki dem ew lazim in. Eşaa me got hene ew ê herî giring bûn, ê herî zehmet bûn peydekirina we. Heliyen ew jî yanî em dikarin bêjin piştî heyvekê yanî ê eşaa jî wê kevê di kar de bes hîna qismê ewrama wê ne di kar de bê. Ew nakê peyde bûn ê herî zehmet ew bûn. Wekî dî bi şekil am yanî ew cihazê gelkî lazim ji we re nînin. Yanî li gorî li gorî tê gotin ino exlebê wan nake tenê ew cira dibin tiştek ji we re navê. Ê muhim me got ê mixberê û ê benkê demin. Heyama ku projektê we ku bi dawî bibe ya damezrandina navendê kengî be? Haliyen me re xuya nekiriya em tedî me got qeydil tenfîz e yanî hîna bîna el cema bîna me dest pê kiriye. Dimenê ser zirûfê cewî jî îhtîmal e yanî heger zirûf musaed bin em karin bêjin çi şeş heyva de wê bîna cahiz bê û heyvek di heyv jî yanî heta umûrê teknîkî jî hazir bibin em karin bêjin ji şeş heta heşt heyva wê înşeallah temam bê. Baş. Spasiyên ku derbarê mijarê cê dinivîsînin ji xwe şîrove kir derbarê bê beramber an bê mecanan bê vekirin ev navend. Silav ji bo we guhdarên ku nameyan dişînin. Doktoran behsa navendê bikin ji xwe berî ku em bi dawî bijî bikin wekî armanca sereke jî ji wê navendê çi bû? Weke me got armanca sereke em hinekî bar ser va nexweşa kêm bikin. Em hinek alîkarî bidine wana kê. Em hinekî me got me got nexweşê ewra me bi şekil am ew yanî gelekî astengiya dikişênin berê nexweş in û yanî rewşa wan ne baş e. Em hinkî ser wana kê alîkariyê em bidine wana kê ev bû er yanî armanca me. Gotineke dawiyê jî ji xwe di derbarê vê mijarê de çawa xelk xwe ji van nexweşiyan, ji van wereman biparêzin? Yanî ya herî giring ew em bêjin keşef mubekir e. Yanî ji hemû nexweşiyê ew ra me heger yek zû pê behsê wî çaxî ew pirsgirêkê mezin çênabin. Mualece dibe bi eryahiyê û gelek ji wanakê jî yanî derbas dikin. Lê heger îhmal hebe ew pirsgirêk çêdibe. Yanî carna tiştekî gelkî piçûk e ku yek herê lê bipirsê cem textorê muxtas wî çaxî yanî nabe pirsgirêkeke mezin. Ema heger yek îhmal bike Hinganê dibe zehmetî. Zor zor spas Doktor Raperîn Hesen, Hevseroka Giştî ya Desteya Tendirustiyê li Herêma Cizîrê bo vê derfetê. Spas xweş. Belê, guhdar û temaşevanên me dûr neçin, Gulava sibê berdewam e, ji xwe serê saetê jî. Em ê li kurte nûçeyên erebî li gel hemkarê xwe Gulal Kasanî guhdar bikin, her şad û bextewar bin.